Bismillahirrahmanirrahim. Gelê misilmana gelek cara birayê ma misilman yan xwehê ma misilman xewna dibînin di bin tesîra va xewna de dimênin. Yanî ditirsihin. Ka gelo ev xewn me dît heqîqeten yê wilo çê bibê yan na? Gelê misilmana xewn sê qismê wa hene. Hinek xewn hene ji teref Xuda ve ne. Yanî ji wa re dibêjê xewnê salih, xewnê xweşik. Hinek xewn hene ji teref şeytên ve ne, şeytan weswesê ji miho re çê dikê miho ditirsênê. Û hinek xewn hene jî miho li xeyala wa razihaya di xew de têne pêşiya miho. Pêxember aleyhî selatû weselam wiha gotiye, Însanekî ji we wextê ku xewn dît û keyfa wî ji wê xewnê re hat, yanî xewna salih, xewna baş dît, keyfa wî jê re hat, ji wê xewnê netirsiha, bila zanibê ku ew ew xewn ji teref Xuda ve ya, bila hemdê Xuda bikê bê ya Rebî elhemdulîllah, ya Rebî hemd ji te re bê, ya Rebî şikur ji te re bê û bila ji xelkê re bêjê xewna xwe. Însanê ku keyfa wî ji wa re tê bila xewna xwe bêjê. Ji wa re bêjê wela îşêv min di xew de didît ez diçûme camiyê min li mêj dikir. Min di xew de didît ez ketibûme cennetê de. Min di xew de didît ez bûbûme cîranê Pêxember aleyhîsselam. Yanî xewnê xweş yê ku keyfa wî ji wa re tê bila ji xelkê re bêjê. Ema wextê ku di xew de dît tiştekî ku jê ditirsihî, tiştekî ku zirar digihiyê de, di xew de dît û şiyar bû. Gelo bila çi bikê? Ev însan bila pêşî wextê ku şiyar bû û xewneke nexweş dîtiya, bila pifkê ya liyê xwe yê çepê, sê cara pifkê ya liyê xwe yê çepê û bila bê Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrrecîm. Ya Rebî e hefza xwe dikim bi te ji şeytanê recîm, e xwe ji şeytên muhafeze dikim, xwe dispêrme te û î li ser kûjen kêlekê raza heybê, bila xwe biqulbênê ser kêleka dî û bila vê xewna xwe ji ti kesî re şikere nekê, înşeallah ev xewna nexweşe go dîtî zirarê nadê wî însanî. Yanî gelê misilmana bila dilê we rehet bê. Wextê ku we xewnek dît a xweş a, zanibin ku ji teref Xuda ve ya, ji xelkê re bêjin, behsa wê bikin. Ema wextê we xewn dît ku ne xweş a, pifk neyaliyê xwe yê çepê sê cara û bêjin Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrrecîm û xewna xwe ji ti kesî re nebêjin, înşeallah ti zirar nagihê wa ji însanekî ku miho xewn jê re got, gelek çilo bêjê, yekî ku ji pêxember aleyhî selatu weselam re gotiye ya Resûlallah min îro xewn dîtiya, pêxember aleyhî selam jê re gotiya bila bi xêr bê û bi xêr çê bibê. Yanî bi kurmancî jî însanekî ku ji miho re dibêje dibê wela îro min xewnek dîtiye ka ji te re bêjim, miho jê jê re dibêje ser xêrê bê. Yanî xêra xewna te bigerê xêr û bila te xêr dîtibê, miho vê duayê jê re bikê. Xuda Azze we Cella me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafeze bikê. Xuda Azze we Cella dinyayê de jî qenciyê bidê me û di axretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê êgir muhafeze bikê. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.